Li nahiya Baedrê ku wek paytexta Izdayîtiyê tê naskirin, civata rûhanî ya Kurdên Îzîdî li benda karwanê Serokê Herêma Kurdistanê ye. Her wiha xelkên Baedrê û awareyên ji Şingalê jî ji spêde de ser rê rawestiyane. Mesûd Barzanî ji berokên şerî vedigere Hewlêrê. Û em sopasiya serokî dikîn wextê hatî Şingalê û Şingal bo me bo me rizgar kirî û hatî ew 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 zehmet kêşayî bo Şingalê û serê çiyayê Şingalê got Êzidî Kurdê resen in û Êzidî serê Kurdistanê ne em gelek sopasiya serokî dikin. Dilxweşî ser dêm û rûyê Mesûd Barzanî diyar e. Barzanî soz da Şingal kontrol bike û niha bû dema ji bavê Şêx re bêje, Min soza xwe bi cî anî. Bersiv da min, got înşallah dê bicînim û şirûtê we û ehdê we û giriya min û û dê bi heq înim. Xwedê jê razî bit û serê wî her bilind bit û Xwedê emrê wî dirêj ket û û me jî gotê emanetî te miletê me. Û Êzidî miletê te. Berî salekê civata rûhanî ya Kurdên Êzidî reşa xwe ku wateya hewarxwestinê tê radestî Mesûd Barzanî kiribûn. Piştî me pêşwaziya wî kirî li paytexta Êzîdxanê li vê derê min û Meclisa Rûhanî me destxweşî lê kir bo Şingarê me gotê Êzidî emanet in li nik te. Tola me hate vekirin wekû Şingar. Wekû Şingal hate vekirin. Bes tola me nehatiye vekirin wekû keç û jinêt me destê DAIŞ de me pê xweş e keç û jinêt me şik bizivirin. Çî roja keç û jinêt me zivirîn ew hingî tola me hate vekirin. Di operasyoneke du rojî de 12 û 13 vê heyvê de Mesûd Barzanî wekû Fermandarê Giştî yê Pêşmerge Senterê qeza Şingal û çend gundên dewrûberên wê kontrol kiribûn. Civata Rûhanî Êzîdî daxwaza kontrolkirina Şingalê Serokê Herêma Kurdistanê kiribû. Serokê Herêma Kurdistanê soz da we berî salekê, soza xwe niha bi cî anî. Îdî niha Civata Rûhanî Êzîdî Êzîdiyan bi giştî dike emaneta Serokê Herêmê. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Nahiya Baedrê.